Duh 28ê Gulanê siyasetmedarekî Bakurê Kurdistanê her wisa yek ji wan kesên xelkê Şemdîn Liya Hekarî ku demeke dirêj e li nav siyasetê de bû herî dawî jî parlamentera parlamenterê Partiya Herêmên Demokratîk bû. Navê Hamîd Geylanî ye. Hamîd Geylanî duh 28ê Gulanê li Enqerê ji jiyanê malavayî kir. Niha îro jî ji bo rêzgirtina cenazeyê siyasetmedarê Kurd Hamîd Geylanî merasimek birêve diçe li Enqerê. Şewket Herkî nûçegiyanê Rûdaw li gel me dibe. Şewket em tênê cem te merasim bi çi awayekî ye û her wiha dê cenaze bo Hekarî û Colemêrgiyana were veguhestin yan her li wir bê bi axê û bê spartin. Bi giştî rewş cem te çawan em tênê cem te kerem kim. Belê Sîma cenaze sibayî dê bête veguhastin bo Şemzînan weke roja înê plan hatiye kirin ku bête veguhastin em niha li avahiya herî qedîm ya partiya HP û DEM'ê û DEP'ê û wê kevneşopiya qedîm ku gelek ked û xebata Hemîd Geylanî tê de heye ya rastî Ji bo ji bo min jî weko şexs jî ji bo Kurdên Enqerê jî ji bo xelkê Şemzîna jî xelkê Kurd li Bakurê Kurdistanê destdayîneke gelek mezin e ji ber ku Hemîd Geylanî her çende ku em weke Seyd Hemîd bi nav dikin kesayetîkî gelek diyar bû di nav civaka Kurdî de bi xwe xelkê Şemzînan e lê sala 1947 ê li Rojhilatê Kurdistanê li gundê Rajanê li herêma Mirgever ji dayik bibû ji ber ku malbata wan digehe Şêx Ubeydullahê Nehriyê ji malbateke mezin û qedîm ji Sadeta Nehriyê ne li herêma Şemzîna sala 1925 ê ku piştî ku Şêx Ebdulqadir Geylanî li Amedê hate sêdaredan û îdamkirin malbata wan jî hate sirgûnkirin ji ber wê çendê sala 1947 ê Seyd Hemîd li gundê Rajanê Li Mergewer ji dayik bû sala 1951 ê piştî efûya giştî careke dîke vegeriyane Şemzîna li gundê Dêmanê bûn. Hem weke gund cîranên me ne hem wekû yanê dema ku ez hatime Enqere jî gelek hîmet û alîkariya wî wekî gencekî Şemzîna min bi xwe jî dîtiye. Ya rastî bo min Layvekî gelek zehmet e Sîma ji ber ku kesayetekî ku em hemû nas dikin, me hemû ya alîkariya wî dîtiye, me hemû ya rêberî û pêşengiya wî dîtiye di gelek qadan de ne tenê qadên siyasî de Seyd Hemîd ne wekû tenê kesayetekî siyasî belkû wekû pêşengehekê ciwaka me bû bi taybetî wekû xelkê Şemzîna dostên malbatê ne. Em ji ber wê çendê bo min jî gelek zehmet e. Gelek mêvanên me lêre amade ne. Ez ê yekser ji birêz Sirri Saqiq bipirsim. Min bi salan we gelek siyaset kir. Çi bîranînek hewe, çi peyameke hewe ji bo wî? Kek Hemîd dostekî min ê qedîm e. Eva 50 sal e di siyasetê de em hevdu nas dikin. Ema 40 sal e jî ev di ji HP'ê heta îro Hevalê me bû, dostê me bû. Ew şarederiya Hekkariyê li wê derê wî wextê ku me nû partî çêkir, ew li wê derê bû. Ez li Mûşê bûm. Vedat Aydin li Amedê bû. Hevalê me pirî, min ana navê wan jî ji bîr kir, Remzî Kartal li Wanê bû, Zubêr Aydar li Sêrtê bû. Yanî ji wê rojê heta îro em bi hev re dimeşin. Emek û keda wî pirî zêde ye. Û kurdekî pir baş bû, welatparêz bû. Ji bo mesela kurda emek û bedelekî pir giran da. Wextê ku me distendin bin çav em tenişta hev dû di emniyetê de, di zîndanê de, di parlamentoyê de nivîskar bû. Însanekî pir pir emekdar û dostekî min ê qedîm e. Îro qasî birakê xwe min birakê xwe çawa henda kir vê Hemîd jî qasî wî ezîz e, degîr e. Ji bo tevê Kurda wisa ye. Înşallah me dixwest ku ew jî li vê axa hanêkê sulhê bibînê, aşîtiyê bibînê, ev çek û sîlah ku ji vê dera ravin daha siyaset xurt bibe. Çunkî ew jî siyasetvankî mezin bû. Mekanê wî cennet vê. Ew micadela ku li vir hiştî em tevî hevdu em ê ew bikin gelekî mekanî û. Gelek sax bin. Belê Sîma Malbat jî lêre ye Seyîd Nûredîn birayê wî ez ê bi kurtî jî peyama te jî wergirim Seyîd serê we sax be serê me hemiya sax be. Hing dixwazim bi kurtî çi bêjim. Teşekkür dikim, selam û hurmet bo hemû cemaeta lêre. Ez Nûredîn birayê Hemîd Geylanî. Em îftixarê hem şexsiyeta we, hem xizmeta we, hem rêvebirina we, hem dostîniya we digel hemû kesê û xizmeta we bo Kurd û Kurdistanê, ez bo te bêjim bo hemû miletê bindest, bo hemû miletê ku negihîte hende hedefa harikarî dikir, ez bo te bêjim yanî em ser bilind in. Niyet û fikrê te, fikr û ramanê te bo me jî berdewam in. Em sozê dideyne we, em jî eynî dû şopa we biçîn, em partiyê xwe biparêzîn, em miletê xwe biparêzîn ser duristiyê. Hemca ew wasiyete jî li me dikir. Digot îlla her tiştekê de duristî. Her tiştekê mirov biketin, mirov mucadelekê bi duristî bike. Ew jî 50 sala 50 sala yanî xizmet hemû partiyê Tirkiyeyê di Kurda de kir. Elhamdulillah şukur ew roke jî bo me jiyê serbilindî û rûmetiyê ye. Ez gela teşekurê dikim bo hemû cemaetê. Memnûn im bo te. Gelek sax bin serê we sax be. Sîma eger wextê me mabe ji Başûrê Kurdistanê ji birêz Sebrî Özel ku hem bi xwe jî xelkê Şemzînan hem dostekî nêzîkê Seyîd Hemîd bû ez dixwazim peyama wî jî werbigirim. Ez bên Serê me hemû ya sax bî. Bi taybet em wekû xelkê Şemzîn e rastî em gelek dilê me diêşe îro. Peyama cenabê te çi ye? Serê me hemû ya sax bît. Hemî da bê ez 84ê êre ve navê partiyê da nas dikim. Hemîd em şagirdê te ne. Bo azadiyê, bo serxwebûnê, bo aşitiyê ya destê we hat kir. Jiyaneke rûmet kir, jiyaneke rûmet ji nîşa me da. Hemîd abê bes bo Kurdê me yê Bakur ne. Zemanan da pêşmerge jî ki hidûdê de hatine girtin, Hemîd abê çû awûqatiya wan dikir. Ez hîç bîr nakem pêşmergek hat bo girtin Tirkiye hepsê da Hemîd abê çû pare da wê. Ew pêşmerge got em hemû pare dideyne awûqat tu pare dideye me. Yanî xizmeta we bo Kurdistanê zor bû serê me hemiya sax bît. Baş e gelek sax bin. Miletê tirî ji Aris Abdullah bî nikevt meclisê de. Belê ez. Aris Abdullah. Aris ha Aris Abdullah. Baş e gelek sax bin. Belê merasim berdewam e li navenda dem Partiyê bi vî rengî vêneyên Seîd Hemîd hatine amadekirin bi berçêla amadebûyan de biryara ku birêz Tuncer Baqiran, Tülay Hatîmoğulları ev serokên dem Partiyê lêre amade bin merasimek bi rê ve biçe. Dûre weke me got sibê vê cenaze bê veguhastin bi rêya Gewere ji bo Şemzîna û li gundê Dêmanê dê bê teweşart. Gelek spas dikim Şewket. Şewket Herkî nûçe gel Rûdaw li Enqerê gel me bû.